وسەرۆکی تورکیا ڕەجەب طەیب ئەردۆغان گوتارێک لە بنیادی بروکینگز لێرە لە واشنگتن خوند لە دەمێک و حکومەتاوی ڕاستی ڕەخنەیان دەبە ji ber ڕێبازاوی لە هەمبەر شەڕی دەوڵەتا ئیسلامی ئۆپراسیۆنên li dijî bajarên Kurdan û tengavkirina mîdyayê li Tirkiye. Seredana serokê Tirkiya ji bo Amerîka li dawiya operasyonên leşkerê Tirkiyaya li ser çend bajarên Kurdan û gumanên li ser hikûmeta wî di şerê Daeş de. Lê tengavkirina azadiya ragihandinê û girtina rojnamevanan li Tirkiya xemaka diya Emerîkiyan e. Serok Erdogan xwe ji vê bersivê re baş amade kiribû. 52 isim پێنجی دکەس بێ توانێت تەرۆری هاتنە تاوانبارکردن گۆ جەزای وانجی هاتیە vebirîn ew kesana hatine mehkûmkirin ji mara kesên got ji karê rojnamavaniyê hatine girtin tenê heftin lê tenê du kes ji wan nasnameya wan ya rojnamavaniyê heye çarê din jî bi tewanê endamtiya wan ji PKK re û her siyê din jî bi endamtiya wan jê FETÖ hatine girtin. Li rexekê kombûna bilind a ewlehiya navokî li Washington Serok Obama û Serok Erdogan civîneke bû. Lê kombûna fermiya Erdogan digel jêgirê serokî Joe Biden bû û ev cihê nerehetiya diplomatên Tirkiya bû. Nebes ev belku piştevaniya Koşka Spî li şervanên Kurd li Sûriya di şerrêwaniyê dijî Daeş de egerekê diyê tûrebûna hikûmeta Tirkiyayê ji Washington û sarbûna peywendiyên Enkerê Washington e. Hikûmeta Erdogan yekên parastina gel YPG weka piştevanên PKK naz dike û dibêje ew jî wek PKK teröristin û teröristên baş û xirab nînin lê Washington wê bihêzeka karîger di şerê Daeş de naz dike. Parpitir rûnahiya cîhanê ket ser Tirkiya ji ber pêla penaberên Sûrî. Welatên Rojava alîkariya Tirkiya dikin û hewcedarî Tirkiyane di vê pirsa cîhanî de. Lê binyadê Brookings li Washington Serok Erdogan rûnahî xiste ser vê kêşeya nêfneteweyî û pêşniyaza xwe ya damezrandina devereka bislamet û bêfirîn li Bakûra Sûriya bo parastina penaberan ji Emerîkiyan re dubare kir.